بەلەم، قاچاقچی، سینۆر û polîs. Evin axaftinên li ser zimanê penaberên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ku ji ber rewşa aborî ewlehiya xirab ya welatê xwe berev welatên Ewropayê ve diravin. Direva welatiyên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de ji bo welatên Ewropayê ji Tirkiyê ta dikin cihên mebest gelek caran rastî astengî û girtina sînoran di rûyê wan de tên. Ji bilî ku penaber gelek rojan li ser sînorê di navbera Yunanistan û Meqdonyayê de gelek caran rastî girtina sînor û lêdana polîsan dihat, lê Meqdonya di dawiyê de sînorê xwe vekir. Lê piştî ku penaber gehiştin Sirbiya, ji wir êdî sînor li pêşiya wan hatiye girtin. Di roja 15 vê mehê de Hungariya biryar derxist ku êdî nabe tu penaber derbasî welatê wan bibin. û sînorê xwe jî bi Sirbiyayê re têl kir û polîsên xwe li ser sînor belav kirin û ew yek bû sedem ku şer di navbera penaber û polîsan de derketin û di encam de gelek penaber birîndar bûn. Li ser wê xwenîşandanê jî hikûmeta Sirbiyê nerazîbûna xwe dabû xuya kirin û polîsên xwe li wê xala sînorî zêdetir kirin. Herwiha emîndarê giştî yê netewên yekgirtî Ban Ki-moon jî metirsiya xwe li ser girtina sînoran li pêşiya penaberan anî bû ziman û bang li Hungariya kiribû ku rêzê li penaberan û mafê mirovan bigire. Piştî êrişa polîsên Hungarya li ser xwenîşandanê êdî penaberan berê xwe dan sînorê Kroatiya, da ku derbasî wî welatî bibin û pişt re biçin Slovenya û ji wir jî berê xwe bidin Ostriya û Almanyayê. Lê îro Kroatiya jî sînorê xwe li pêşiya penaberan girt. Niha li ser sînorê Kroatiya bi hezaran penaber asê mane û êdî nikarin derbasî wî welatî bibin û di rewşeka zehmet de derbas dibin. Ev malbat ji bajarê Himsê ya Sûriyê ne û dibêjin ku ew ji ber şer reviyan e. Min got ku xelk li Ewropa gelek şaristanî ne. Lê divê bi regekî din bîr bikin. Em xelkekî aştiyane ne û em dixwazin di aştiyê de bijîn. û ji ber wê yekê jî me dev ji Sûriye berda û me divê em li Sûriye bijîn. Tevî ku bi hezaran penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê gihiştine dewletên Ewropayê, lê hîn bi hezaran di rê de ne û rê li pêşiya wan tê girtin. û li gorî şirovekarên siyasî ku dewletên Ewropayê û ji ber ku tiştek ji wan penaberan re li hundirê Sûriyê nekirin, rewş gihişt vê astê û pêla penaberan rûyê rast yên Ewropiyan li pêşiya cîhanê derxist.